Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jiravendan uçana radyoya denge gelden başkodarın heje 21 mijdarı 2024 penşemli Brüksel'e saat 12 lamede çağırdı. Hemen uçena varoje peşkeş bikenle peşi çensen uçenme. Cezeke nuye disiplineli rebera puatbri. Bu azadiya rebera po nöbeten Strasburg u Cenevre'ye dome. MYK u Dem Partiye proje ve tecrit u kayyum iciviya. Baku Muşulat-ı Suriye biryargeha navendiya parasına jinehat vekirin. Arkeşa İsrail'e segunden vala kirin. Dubareden başkodarın hecem dest bi berfireyhan uçen xwedikin cezeyeken u ye disiplinli rebera pohat birin parêzeran serlêdanek nû kirin. Ev 26 salın li zindana İmralı dijî rebera po polîtikeyên taybet ên îşkence û qirkirinê de meşandir. Parêzerên Büroya Hewqeya 7 saleyê ji bo hevdîtinê carekê din ser li dadgeriya înfazeya Bursayê dan. Şeşê mijdarê dadgehê înfazeya Bursayê bersiv da parêzeran. Diyar kirin ku derheqê reber apo û girtiyên din de cezeyeken û ye 6 mehan ên disîplînê heye. Le eşkere nekir ka ev ceza kenge u çi mahatiye dayın. İtiraza biryare ji aliye dadgeha cezaya girana Bursayê ve hateret kirin. Parêzer velîdî ji biryara qedexeye serli dadgeha destura bingehîn bidin. Desthilatê faşista KPMP ji bo pergala işkence ya İmralı'ye reva bike serli hincetên cezayên disîplînê de. Herî dawî encama têkoşîneke mezin de 23 Cotmeyê hevdîtina Ömer Öcalan a birêber apore pêk hat. Divê hevdîtinê de rêber apo ev peyamda bû. Tecrit devam dike. Heke şert û merj çê bibin ez xwedî ve hêza teorik û pratikim ku vê pêvajoyê ji şer û şîddetê bikişînim ser bingeya hukukî û siyasî. Lê desthilatê faşista KPMP bi cezayên nû yên disîplînê bersiv dabû vê banka rêber apo jî. Piştî hevdîtina 23 Cotmeyê 3 mahên cezayên disîplînê yên hevdîtina malbatê li rêber apo hatibû birî. قال لي كنت حتى لا هاتون جبير كرن سبب ديسا نا دشمن تاني وعم بخاون تو ما في خا نادي دستي خا بالشر خا نادي سرولاتي خا نا ممكن الدنيا تناسبك بالشر تناسبك و نادى علامه ده قال لي كنت دانج ده جبوي ولاتك جبوي ازادياك قال لك شردك دشمن دبر على عند خاست عالم الناس تكا هزار درو فتنة وفسادي كر ما دنيا ناس تكا منها دنيا ما ناس بكر دنيا مرة وي دجمنة تاني بميا دجمن جواجي برد ترسا Ji bo azadiya rêbera po 12 salin Strasburgê çalakya nûbetê didome di hefteya 648 de endamên dê tekemê yên Baselê nûbet dewirgirtin. ام جباسي لواتن باسلي اشتا ما افشك ام لفربن بشتوي ام دوباره حواله مدينه واري ترجيت ام ولا فكرن ترجيت نال بس لسر سروك ماي ام ترجيت لسر خدا بين لسر يلي كرد بين لشخصي اودا سروك تو اف ترجيت لسر ماي برو لواليشي اف ترجيت راس يعني هر تشكل بن ظلمه بن دايو ده خلاص ما يعني سروك ماي سروك مال نو مادوبي سروك مال جمعه املا اوروپا جی لورجی افدا بین ام انسان حقوقlarını ام وانا ام همی موافق مروان ام تمثیل دکن اوا لبوما تشکی دربیه yani ne tişekil rasta ki tişekil rast bi 13 salın amleverin 13 sal geli kurt amlever am ne berf ne baran ne 13 sal am da bin yani go hakkı maya av hakkı maya hungarek saruk ro harin bibinin saruk ro ava ravşavşiye ama ava la ava ha konume khala ayo hukuka avna khodi darno kavin ama
و رایشوان جمع لبه ایلمه 13 سالن هم دن برچاوان هر رو عمل پارلمانتو صدان انسان رو درواز دبن دین ترن پارلمانتو لور سپیتی لور همی اونا هر رو مال بینن لور رو راشی درواز دبن یعنی گره که اروپا جی و رو راشی که افجی سراس بکن یعنی گورا حکم کردن گورا خانم خجل خادی در کرد اوهیانا اچبریا گوت چارەسەری بە ئازادیە برێز عەبدوڵڵا ئۆجەڵان پێکانێ ji piştevaniyên pêngava azadî ji Abdullah Öcalan re çarêseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd re parlamentera êhê Bîldu ya Baskê û îhana Etçeberiya derbarê têçdalê İmraliyê û nîqaşên dema dawî ji Anepera axivî got Abdullah Öcalan li gel hemû zextan têkoşînek dîrokî dike di encamê de raydarên dewletê neçar mank û daxuyaniyan bidin Etçebeyra dibêje bi hevdîtina dawî ya birêber Aporê herkes kêxweş bûye wiha qala peyama wî ya dawî dike. Peyama Birêz Abdullah Öcalan geleke bi bandor bû hev dide ji bo gelê Kurd riya diyalog geriyeke siyasî bafirîne. Ev reş bi bandorê ku kapasiteya entelektüel ê siyasî ya lîdertiya wî nîşan dide. Eger çarêseriyeke rastaqîn tê xwestin divê Öcalan azad bibe. Tu bahane nînin ku Birêz Abdullah Öcalan hîna jî li girtîgehê di nava têçdegiran de bêhiştin. Etçebeyra baldikşîne ser berxwedana bi felsefeya jin jiyan azadî jî wiha bidawî dike. Ev duruşme nîşaneya şoreşekê ye. Em li dijî biryara Ewropaya têkildarî PKK ne. Li gurî me weke parçeyek ji pêvajoya aştiyê ji bo tevlîbûna hemû aliyan divê mercên pêwîst bêne afirandin. Ji bo wê jî divê Yekîtiya Ewropa demil dest PKK ji lîsteya terorê derxîne. MYK Dem Partiye de bir rojeva tecid û qayûmê bicive. Lijne rêveberiya navendî a MYK Partiya Wekevû Demokrasiya Gelan Dem Partî de bicive. Hevserokên giştî Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakırhan de serokatiya civînê bikin. Rêveberên esasî yên civînê jî tecida li İmraliyê pirsgirêka Kurd û tayînkirina qayûman e. MYK de ji bo rakirina tecîdê stratejiyên û nîqaş bike. Yek ji rojevên din ên civînê jî tayînkirina qayûman e. MYK de li dijî tayînkirina qayûman planeke çalakiyan a nû pêş bixe. Divê çarçoveyê de tê gotin ku dibe biryara mîtingeke berfireh were dayîn. Komisyona navendiyên partiyê de hem têkildarî xebatan hem ji têkildarî rojevên heyê agahiyan bide MYK. Di heman demede de xebatên rêxistinkirin û plansaziyê jî bên nirxandin. Hevserokên giştî de têkildarî hevdîtinên xwe ên binûneyên partiyê siyasî û hevserokên giştî re kirine de agahiyan bidin endamên MYK'ye. Li Çiyayê Bagokê li vû tevgerê sîhayan heye tevgera leşkerî li Çiyayê Bagokê derdora wê ya navçeya Niseyê bên Amêr dîne hatiye destpêkirin didome. Li vû tevgera hewayî û bejayî hêj berdewam dike. Hazanên ku li ser herêmên coltar li vû tevgereke zêde ya îha û sîhayan heye. Hat ragihandin ku operasyona leşkerî piranî li qada goristana ku cenazeyên gerlayên HPG lê hatine defînkirin û li qada Kokelê didome. Hat zanin ku di dema li vû tevgera leşkerî de dengê teqînan jî bilind dibe. Tirkiye yan de İmraliyê weke muhatap bibîne yan jî de bikeve rewşa İranê. Ji rêveberên navenda lêkolên stratejîka Rojava Nerelese Yusuf Mustafa têkildarî geşedanên rûşlata navîn rû didin de axivî. Mustafa Yusuf da xaftina xwe de dibêje İsraîl dixwaze têşe dide rûşlata navîn û wiha dewam dike. Ev 3 salin İran rastî êrişên İsraîlê tê lê ji şerekî bi İsraîlê re xwe paş vedide. Lê bendê bû ku İran li hemberî êrişên İsraîlê bertekeke hişk nîşan bide lê helwesteke wiha raber nekir. İran li hemberî êrişên İsraîlê yên di ji Lübnanê bi hêzên weke Hizbullah û hêzên li wir şer dike. Di berdewamê de Mustafa bilev kir ku İsraîl ji bo bi destxistina herêmê koridora enerjiyê ya li Xezayê operasyoneke berfireh dayê destpêkirin û wiha got. Nexweşiya dê were xêzkirin projeyeke sed salî ye. Netanyahu li pey dîzaynkirina Iraq, Sûriye û heta Tirkiyeyê digire nava xwe de ye. Mustafa baldikşire ser bandora pêvajoya li ser Kurdan jî wiha dibêje. Rewşa Kurdan dê ji ya şerê
yekemîn cîhanê dê pir cuda be. Polîtikaya tê meşandin çi dibe bila bibe dê Kurd li vir xwedî maf û gotin bin. Em dikarin vê bi zelalî bibêjin. Di esasê xwe de li pêşiya Kurdan firsendeke sed salî heye. Divê ew were zanê ku Kurd êdî ji wê xaka lê hatibûn veşartin derketin. Yusuf Mustafa qirîza ku dewleta Tirk dijî jî bi bîr dixe û wiha dibêje. Divê Tirkiye mucît nêzî pirsgirêka Kurd bibe û gavên cidî bavêje. Di serî de Birêz Abdullah Öcalan divê figürên din ên girîng bên berdan. An dê İmraliyê muxatab bigire an jî dê bikeve rewşa Îranê de. Berê hemberê dewletê şîdeta ser jinî jin jiyan azadî. Deng û rengê şoreşê jin e, jin jiyan azadî. Berxwedana jinê ne rojekî her roj ye, jin jiyan azadî. Em bi berxwedana xwe ya ku bilind dibe, dawî tundiya mêrantînin. Jin jiyan azadî. Direnişin rengi de dili de kadın. Şiddetin iyi hali bahanesi yoktur. Komitê Têkilî û Îtîfaqên Siyaseta Demokratîk Kongreya Star bi boneya 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî şîdeta li ser jinan nameyek parve kir. Di namaya ku bang li tevger û şoreşgerên jinan dike de wiha tê gotin. Ji bo hemû jinên ku li her dera cîhanê azadî û rûmeta mirovahiyê diparêzin werin em yektiya xwe mezin bikin. Berfiraya nameyê wiha ye. Devê roja taybet ku dengê jinan ji bo parastina rûmetê û mafê xwe yê ji bo jiyaneke ewle û azad em di 25 mijdarê de bi dengekî tije tekoşîn û biryardarî ji were dinivîsînin. Ji bo her jineke li dijî zordariyê li ber xwe dide çi li mal, çi li kolanan, çi li zindanan û li çi qadên tekoşînê silavek tekoşînwariya Kurd dişînin. Ji Filîstînê ku jinên wê li hemberî zordariya dagirkeriyê li ber xwe didin, ta Hindistana ku jin ji bo wekeviyê tê dikoşin û ji Sudan ku jin berdê li şer û zordariyê didin, ta İran û Rojhilatê Kurdistanê ku jin tevî zordestiyê ala tekoşîn û berxwedanê lê bilind dikine. Ji her jineke şoreşker bi coş ku ji bo cîhaneke baştir tê dikoşere. Îro em dibin siya şerekî cîhanê yê sêyemîn e ku nehatiye ragadin de dijîn. Ev şerê ku ji pergala mêr û baveksalarî derketiye dixwaze destkeftiyên jinan tune bike û mafê wan desteser bike. Jinê bike maxdûra xirkirina sîstematîk û rihê berxwedanê yê jina tekoşer vemirîne. Şerê cîhanê yê sêyemîn ne tenê şerekî leşkeriye, şerekî sîstematîk e ku jiyanê bi hemû wateyên wê vedike armanc, çand, xweza û nirxên bingehîn ên mirovayî tune dike. Nirxên azadî, aştî, demokrasî, tekoşîna jinê û xwezayê wek dijminekî ku divê ji holê bêrakirin dibîne. Li hemberî vê xeteriya gerdûnî ya ser hebûna me weke kes û weka gel erka me wek jin rawestandina li hemberî vê şîdeta sîstematîk a ku jiyan nasname û hêviyê tune dike. Dibin duruşmeya jin jiyan azadî xwe biparêze Emîro li Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê li ber xwe didin. Pêwîstî bi hevgirtina tevgerê jinan ên li çar alîn ciyanê heye ku bibin xwedî mekanîzmaya xwe parastinê. Em wek Kongra Star dibêjin ji bo tevahî tevgerên jinan û şoreşgerên li cîhanê. Werin em tekoşînê bidomînin, yekitiya xwe xurt bikin û vê sed salê bikin sed sala azadî û serfiraziya jinan. Biryargeha navendiya parastina jinê hat vekirin fermandariya biryargeha navendiya parastina jinêya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi merasîmeke navenda xwe li bajarê Hesekê vekir. Di merasîmê de fermandarên YPJ nûnerên saziyan û gelek kes amade bûn. Piştî rêzgirtina fermandara giştiya YPJ Rohilat Afrîn axivî Afrîn daxaftina xwe de balkişa serban xalan. Li dijî dagirkerî êriş û tundiyê pêwîstiya hemû jinan heye ku xwe birêxistin bikin. Pêwîst e jin bi felsefeya jin jiyan azadî xwe di qada parastinê de xurt û hêz bike. Rojhilat Afrîn got ku di 13 salên şoreşa gel de gelek berdelên hatine dayîn û wiha berdewam kir. Divê jin bi vê mîratiyê xwe birêxistin bikin û xwe biparêzin. Şerê cîhanê yê sêyemîn li rojhilata navîn de aseke herî dijwar de tê meşandin. Pêwîst e jin erka xwe parastinê weke erkeke stratejîk bibîne û xwe ji bo her cure êrişan amade bike. Bi pêşengtiya jinan divê tevaya gel li ser bingehê parastinê xwe birêxistin bike. Fermandara giştiya YPJ Rohilat Afrîn herî dawî got êriş gef û mêtirsîniya çeteyên Daişê ên
Nusra û dewleta dagirkeriya Tirk dewam dikin. Divê em xwe ji bo her cure êrişan amade bikin. Piştî merasima leşkerî şahî hate pêkanîn. Di şahiyê de dayika şehîd Jîndar Hemîde Kute û dayika şehîd Xebat Tirkmen Xewla Mihemed Mustafa axaftinê kirin û vekirina navên de pîroz kirin. Jinan ji bo meşa 25 mijdarê roja têkoşîna navnêtewiya li dijî tundiya li hemberî jinê ku li Wanê bê li darxistin banga tevlîbûnê kirin û diyar kirin ku ew ê li qadanê de ji fereseta mêrdewletê daxwazên xwe biqîrin. سالانه ظلم و حقارت سر جنیت کردن. ام جبو و ظلم بو و حقارت مجدار قاسم 25 قاسم دری پریهان آوامه صحت ایکی امی همه در کفن گولانان بر و ظلم بل و حقارت از جبونا قتلیام جنان وانه دیروش ایچه بیته بتون جنان جنت شاخه بلا کلام کم بشداره و میتینگه و Derbarê hevşaredarê Dêrsimê Cevdet Konak û şaredarê Plûrê Mustafa Sarıgül de 10 sal berê bi bahaneyê endamtiyarê xistê dost hatibû vekirin. Do jî ew bi 6 sal û 3 man hatin cezakirin. Piştî biryara ku weke amadekariya derbeyê hatiye nirxandin li navên da bajêr bi çalakeke biryar hate protesto kirin. Di çalakeyê de parêzer Kenan Çetin Axivî got kar û barên partiyê weke suç hatine hesibandin û ji bo bahaneyên pûç ceza hatiye dayîn. Em ê dozê bibin istinafa ahime û ayemê de ber suç ne jî parêzer nikarin parastinê bikin ev rewşeke neyê erêniye û faşîzm heye. Şaredarî Plûrê Mustafa Sarıgül ji Axivî got ku beşdarbûna merasîmên cenazeyê nabe suç ev toreyeke civakan e û em ê li ser şaredariyên xwe bin. Em ji xizmetkirina vê gelî re şanazin. Em ê sibeh jî li ser karê xwe bin. Piştî axaftinan girsedemekê li pêşa şaredariyê nöbet kir û pişa serdana esnafan kir û dawî li çalakên xwanî. Mamosteyên Kurdî bertek nîşanê qayyûmdan û îstîfa kirin. Wezareta Karê Hundirê Dewleta Tirk di çarê mijdarê de li şaredariya bajarê mezina Mêrdînê, şaredariya Elihê û şaredariya Xelfêtî ya Rihayê yeniden partiyê qayyûm tayin kirin. Mamosteyên Kirêşa Pirzimanî ya Beybûnê ku şaredariya Elihê di pazdehê cotmeyê de vekiribû li dijî tayinkirina qayyûm bertek nîşanda û biryar dan ku nexebitin. Malbatan jî biryar dan ku zarokên xwe neşînin Kirêşê. Mehmet Esen ku beriya tayinkirina qayyûm berdevkiya Komisyona Ziman Çand û Hunerê ya şaredariyê dikir da zanin ku wan li dijî polîtîkên pişaftinê reş vekiribûn. Esen wiha got ev kirêşa ewil bû û dê me du kirêşên dijî vekira. Lê kesên tahmîla îradeyê gel nekirin şaredariyên me xesp kirin û pêşiya wan xebatan girtin. Mamosteyên divê kirêşê nû de dest bi kar kiribûn weke bertekeke li dijî xespkirina îradeyê biryardan ku karên xwe yên kirêşê bi dawî bikin û îstîfa kirin. Ev der niha girtiye heke xespkirina îradeyê bi dawî bikin hem mamoste hem jî malbat dê vê derê dîsa zindî bikin û em ê du kirêşên dijî vekin. Ji ber bombebaranên Dewleta Tirk astengî ji serjêmeriyê re derdikeve serokê desteya amaran a şewirmendê Wezareta Plandanînê ya hikûmetê demboriya Herêma Kurdistanê Sîrwan Mihemed di daxuyanî de diyar kir ku ji ber êriş û bombebaranên artêşa Tirk astengî ji karê serjêmeriyê re derdikeve. Sîrwan Mihemed dazanin ku ji ber bombebaranên Dewleta Tirk tîmên serjêmeriyê nikarin serdana van deverên ku metirsiya bombebaranê li ser hene bikin. Hêjayê gotinê Dewleta Tirka dagirker rojane gund û deverên Sînûrê yên başûrê Kurdistanê bombebaran dike. Li beramberî de jî hikûmeta demboriya Herêmê û Iraqê pêdeng û bêhelwestin.
Hizbullah û Husî ketin lîsteya terorê ya Zelandaya nû. Desthilatê Zelandaya nû di daxuyaniyê de ku di rojnameya fermî de weşandiye diyar kir ku her du rêxistin li gorî benda 22 a qanûna têkoşîna dijî terorê ya 2022 weke rêxistinê terorê tên îlan kirin. Di daxuyanî de hat gotin çi kesên ku dan û standinan bi her du rêxistinan re bike yan ji xizmên diravî pêşkêşî wan bikin dê li gorî bendên 6 û 10 qanûna têkoşîna dijî terorê weke sujdar werin darizandin. Artêşa İsraîlê fermana valakirina sê gundên din da Artêşa İsraîlê îro bank li niştecihên gundên Bûrj Şemalî, Maşuk û Hoş yên başûrê Lübnanê kir da ku gundên vala bikin û biçin Bakurê çemê Ewelî. Artêşê hişyarî da niştecihên gund ku nêzî endamên Hizbullahê yan navendên wan a jî çekên wan nebin. Her û avahiyên ku dê werin bombebaran kirin jî diyar kirin. Artêşa İsraîlê berbanga îro sê caran taxên başûrê Beyrûtê bombebaran kir. Li gorî Wezareta Tendirustiya Lübnanê Artêşa İsraîlê duh derengiya şevê nêzî bajarê Sûrê hinek armançkirine hedef de encamê de her iki neh kes hatine kuştin û 65 kes jî birîndar bûne. Wezaretê diyar kir ku ekîbên enkazê yên li bajarokê Marekê yê Sûrê xebatên rakirina kesên dibin kavilan de mane didomîne. Hat rakiandû ku êrişên bejahî û peşveçûnên İsraîlê yên ber bi bajarokê Kefer şopa ve didome. Li gorî medyaya xwe jî li taxên başûr û rûşlatê bajarokê Xeyamê şerekê dijwar din avera hêzên İsraîlê û çekdarên Hizbullahê de rûdaye. Hizbullahê jî ragihand wê kombûneke leşkerên İsraîlê bi moşekan bombebaran kir. Şerê hegemonan ên li ser Ukraynayê gur dibe piştî bikaranina füzeyên menzildirêj ên Amerîkayê Ukraynayê füzeyên Brîtanyayê yên Storm Shadowê jî li dijî Rusyayê bikaranî. Cephemeniyên Brîtanya û Amerîkayê destşan kirin ku Brîtanyayê ji ber sedema leşkerên Koreya Bakur ên ku Rusyayê ajotine Ukraynayê destûra bikaranînê daye. Weke Amerîkayê Brîtanyayê jî derbarê êrişê de daxuyareke fermî nekir. Êrişên füzeyên menzildirêj ên ATSMS û Tom Sondovan qayrana heyî mezintir dike. Wezareta Parastinê ya Amerîkayê diyar kir ku stratejiya wan a çawsandinê dewam dike û hêzên tirsandinê yên stratejîk ji bo şer amade ne. Bez nûnerê hêzên tirsandinê yên stratejîk ji bona pêşî li şerekê nükleer vêgirtin hişyarî da xwest diyalogeke xurt bi Rusya, Çîn û Koreya Bakur bedayîn. Rayderên Pentagon û Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê jî banga diyalogê kirin destşan kirin ku Amerîka û NATO Rusyayê tehdît nakin. Rusya di van demên dawî de li dijî Ukraynayê bi ser dikeve. Daneyên Înstitûya Lêkolînên Şer destşan dikin ku Rusyayê li gorî sala borî ya van çaxan 6 qatan zêdetir ax bi dest xistiye. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî dibêje eger alîkariya Amerîkayê û welatên Rojava qut bibe wê di vî şerî de li dijî Rusyayê de têk biçin. Pisporên babetê dibêjin bikaranina füzeyan wê nikaribe pêştêçûna şer biguherîne. Rusya eger bi vî awayî dewam bike eniya rojhilat a Ukraynayê di demeke nêzdê wê birûxîne. Lewma jî Amerîka û welatên Rojava ji bo pêştêçûn û Rusyayê ya di nava Ukraynayê de giran bikin ev destûra bikaranînê dane. Ji aliyê din Wezîrê Karê Derve yê Almanya, Fransa, İtalya û İspanyayê li ser mijarê şer li Ukraynayê li Polanya civiyan. Di civîna li Varşovayê de li hemberî siskirina pêkanînên askerî yên Amerîkayên alîkariya Awropa wê di çi astê de hate nirxandin. Belê godan jeme nûçeyên nîv û pêşkêş kirin lêbelê em dixwazin li çayê Bagokê tevgera dagirkeriyê Yêsîhayan heye dubare bikin. Tevgera leşkerî ya çayê Bagokê û derdora wê ya navçeyên Sêbîna Mêrdînê hatiye destpêkirin didome. Li vû tevgera hawayî û bejahî hê jî berdewam dike. Hatsanî ku li ser herêmên Çoltar, Liv û tevgereke zêde ya îha û Sîhayan heye. Hat ragihandî ku operasyona leşkerî piranî li qada goristana ku cenazeyên gerleyên HPG lê hatine defînkirin û li qada Kokelê didome. Hatsanîn ku di dema li vû tevgera leşkerî de dengê teqînan jî ji herêmê bilind dibe.
Bele ana hatırı veden baş.